Beşa duyemîn. Dîroka gerdûnî û Rojhilata Navîn. Dîrok ne bi tenê ji bo civaka mirov, ji bo tevahiya pêkhatinên gerdûnî bi roleke afirîner radibe û ev heqîqetek e ku tevahiya zanistan li ser hem fikr in. Zeman pêk tîne. Rola afirandinê ya ji bo îlahan vedibêjin, zeman bi xwe bi wê rolê radibe û ev yek mîna sirrekê ye. Em ji leza pêkhatinê re zeman dibêjin. Pêkhatin nebe zeman jî di çarçoveya tinebûnê de ye. Xisleta wê ya sirrê bi vî awayî xwe di hişê mirov de nîşan dide. Ji lewra rast nîne ku mirov pîrbûnê bi bandora kujer a zeman ve girê bide. Ji ber ku bandora kujer a zeman tune ye, ev binavkirin jî ti qîmeta xwe nîne. Lewma mirin tune ye. Mirin bîranîneke mirov e ku bi awayekî sosyolojîk hatiye avakirin. Hiseke lihevçêkirî ye, lê ji bo jiyanê bîranîneke gelekî hêja ye. Ya rastî bandoreke hişyarker e. Ez weke Hegel hewce nabînim derkevim rêwîtiya tînê. Lê ez fêm dikim ka Hegel bi vê yekê xwestiye çi bike. Her çiqas bi teoriya Bing Bang temenê gerdûnê li derdora 13 milyar salî were destnîşankirin jî bi îhtimaleke mezin ev jî vegotineke nû ya mîtolojîk a şaristaniya Rojava ye. Tevî zanistîbûna wê hemûyî jî weke çîrokên afirandinê yên di pirtûkên pîroz de bi roleke civakî radibe. Lê ji ber ku ev wisa ye, zeman nayê înkarkirin. Bi tenê tê îdiakirin ku xisleta xwe ya sirrbûnê diparêze. Ez weke şansekî mezin dibînim ku karibim di nava civaka mirov de wê hinekî û qismî keşf bikim. Dîroka civakî di çêkirin û pêkanîna mirov de rola xwe heta dawiyê girîng e. Eger sirra zeman wê bê ji hevderxistin, em dikarin vê bi tenê di van pêvajoyên kinik ên pêkhatinê de keşf bikin. Hêza civaka mirov a çêkirina ferdê xwe ji texmînan wêdetir jî nebûye xwediyê maneyê. Eger mirov li ser gelekî bixebite wê karibe di warê manedanê de kûr û serwext bibe. Naxwe em nikarin di ti fenomenî de hêza zeman keşif bikin. Ji lewra ez zanista civakî weke xwedawend an jî melîkeya sereke ya zanistan hemûyan digirim dest û dibînim. Dîsa divê ez weke tespîteke girîng destnîşan bikim ku ji tevahiya zanistên xwe naspêrin zanista civakî şik û gumanê dikim. Rêya rasterast biçe zanistên din hemûyan wê di pêkanîna me ya zanista civakî re derbas bibe. Em çiqasî zanista civakî pêş de bibin, em ê karibin ewqasî xwe bigihînin hin agahiyên din. Zanista civakî çiqasî pêş bikeve, em ê ewqasî bigihîjin zanista pirtikên jêratoman ên madeyê û ya gerdûna kozmîk ku tê îdiakirin hê fireh dibe. Ne bi tenê Hegel, Xwedayê di pirtûka pîroz de jî wexta dest bi serhatiya afirandinê dike, wê bi xwesteka fêmkirinê girê dide ango vê weke fikir dest pê dike li xwe difikire, tîne ziman û ev tespîteke girîng e. Fikra dest pê dike hewl dide xwe bifikire cewherê heqîqetê ye. Bi qasî ku em dizanin ev yek jî li derveyî civaka mirov bûyereke me şahidiya wê kiriye nîne. Xwefikirîna mirov bingehê afirandinan hemûyan e. Gelo bi qasî atomê di nava gerdûna kozmîk de jî fikir heye? Hêja ye ku mirov pirseke bi vî rengî bike û pirseke dijwar e. Ez divê bêjim ku ez cesaret nakim yeqîn bikim ku hem gerdûnên makro û hem jî gerdûnên mîkro bê fikir pêk tên. Têgîna madeya bêcan ku em wer hîn kirine êdî têra xwe derketiye holê ku têgîneke gelekî pûç a sosyolojîk e. Ji ber vê gotina min divê neyê hişê ti kesî ku hegelparêziyê dikim. Têkiliya fikrê bi pêlên di mejiyê mirov de tespît bûye, hema hema mirov jê piştrast bûne ku tiştekî mîna enerjiyê ye. Li vir pirsgirêk ew e ku ev rastiya hatiye piştrastkirin Em çiqasî dikarin cesaret bikin li ser xwezaya li derveyî mirov nîşan bidin? Bi van gotinan dixwazim vê bibêjim, Em neçar nînin axa mirinê ya civakdariya negatîf reşandiye ser çavên me qebûl bikin. Civakdariya pozîtîf, bi gotineke din civaka misêwa azad dibe yekane zemînê heqîqetê ye. Danasîna herî zelal a dîroka gerdûnî weke zemînê heqîqetê pêşketina civakî ye. Di vê çarçoveyê de civaka mirovî bi tenê dîroka mirovî nîne, ya rastî dîroka gerdûnê ye. 13.8 milyar salên bi rengekî sivik weke temen tê gotin jî tê de, ev dem dîroka gerdûnê ye. Ji ber vê yekê jî divê mirov girîngiyê bi insên, civaka wî û dîroka wî bide. A. Mirov destnîşan bike ku serdema qeşayî ya dawî li derdora 20,000 sal berê bi dawî bûye, ev yek di pêşketina dîroka civakî de qonaxeke girîng e. Di dîroka Rojhilata Navîn de ku bi vê dîrokê dest pê dike, nexasim di dema destpêkirina vê dîrokê de sîstema li quntara çiyayên Toros-Zagrosê û herêmên çol ên cîran ji bo cinsê mirovî bi awayekî awarte derfetên qût û zad, ewlehî û îmkanên zêdebûnê hêsan dike. Wexta ev her sê hêman têne cem hev an jî bi hev re peyda dibin, ji bo cinsekî zindî şensekî awarte yê jiyanê tê hesibandin. Cinsê mirov ê ji Efrîka Rojhilat derketiye û beredandina wî li derdora 7 mîlyon salan tê qebûlkirin, seranserê Efrîka Rojhilat derbas dike, ji Derya Sor di quntara çiyayên Rojhilatê Derya Spî re heta Rîfê diçe Torosan xeteke belavbûnê ya xwezayî xêz dike. Bi qasî ku tê tespîtkirin herî kêm ji milyonek salî ve timî mirov herikîne Asya û Ewropayê. Kevana Toros Zagrosan di vê rêwîtiyê de misêwa bi rola stasyoneke bingehîn rabûye. Bi vî awayî em girîngiya jeolojiyê baştir fêm dikin. Herî kêm bi qasî van quntarên çiyayan, çolên cîran ên di dema xwe de gelekî bi bereket jî bi roleke bi heman rengî rabûne. Bi dawîbûna serdema qeşayî ya dawî re şert û mercên mayînê li van stasyonan peyda dibin û ev yek dihêle ku di dîroka cinsê mirov de qonaxeke nedîtî dest pê bike. Em îro ji vê cografya û erdnîgariyê re Rojhilata Navîn dibêjin. Girîngiya herêmê ya jeolojîk, biyolojîk û civakî ji ber vê rastiya nêza dîrokî ye. Rojhilata Navîn êdî parçeyekî cografyayê yê ha yallah nîne. Wî mekanî pêk tîne ku li ser dika wê dîroka gerdûnî wê bê lîstin. Li gorî qenaeta hevpar a zanistî cinsê mirov heta piştî serdema qeşayî ya dawî bi rêxistineke tîpa klan a ji 25-50 kesî pêkhatî nebihuriye. Civaka klan weke yekîneyên pêşî yên kominên biçûk hatine dîtin û ev yek şovenîzma şaristaniyê ye ku piştre pêş ketiye. Mirovatiyê 98% dîroka xwe bi civakeke bi vî awayî derbas kiriye. Klan di pêkhatin û çêbûna civakê de bi rola hucreya dayik an jî sereke radibe. Çawa ku di pêkhatina zindiyan de bi hewdana milyaran salî ya hucreya dayik gav ber bi pêkhatina tîpên nebat û heywanan hatiye avêtin, serhatiya jiyanê ya milyonan sala civaka klan jî derfet daye ku gav ber bi civaka heterojen ve bê avêtin. Şoreşa civaka piranî yek ji qonaxên bingehîn ê dîroka gerdûnî ye. Kengî zimanê sembolan şûna zimanê îşaretan girt, mirovatiyê ev qonax derbas kir. Zimanê sembolan ê mirov ji ber awayê xwe yê qirik û bedenê xwediyê potansiyeleke mezin a pêşketinê ye. Derfeta zimanê sembolan wê şoreşa fikrê jî mumkin bike. Dîrok her çi qasî di çarçove avahiya jeobiyolojîka Afrîkayê de texmînî behs bike ku divê zimanê sembolan beriya serdema qeşayî ya dawî li derdora 100,000 salî pêk hatibe jî, şoreşa zimanê sembola rastî girêdayî avahiya jeobiyolojîk a Rojhilata Navîn piştî serdema qeşayî ya dawî li derdora 20,000 salî pêk hatiye. Di vê mijarê de zanyar hemfikir in. Agahiyên antropolojîk, etnîk û çavdêriyên dîrokî yên zelal hene ku komên weke semîtîk têne binavkirin li derdora 6000 sal berê ji Sehra Mezin heta bi çolên Erebistan û Îranê yên ji aliyê dar, pel û pincaran ve dewlemend li dora zimanê Samî sîstema qebîleyan bi awayekî berfireh pêk anîne. Ji zimanên Efrîkayê yên îşaretan ên gelekî dewlemend, derbasbûna sîstema qebîleyan a xwe dispêre awayê zimanê sembolan ê semîtîk yek ji qonaxên bingehînê dîroka gerdûnî ye. Ev koma çand û ziman çi di şoreşa cotkeriya neolotîk û heywanxwedîkirinê de û çi jî di şoreşa bajêr de wê bi roleke mezin rabe. Duyemî şoreşa mezina zimanê sembolan li ser avahiya jeobiyolojîka sîstema çiyayên Toros Zagrosan komên sîstema qebîleyên Aryenîk pêk hatiye ku weke koma Hind Ewropayê jî têne binavkirin û ev yek jî dîsa bi xebatên antropolojîk, etnîk û çavdêriyên dîrokî hê zelaltir hatiye piştrastkirin. Rola vê komê di şoreşa bajar û cotkariyê de jî sereke ye ku ev jî xisleteke girîng a rastiya piştrastkiriye. Sêyemîn koma mezin a zimanê sembolan li başûrê daristanên Sîbiryayê ji aliyê sîstema qebîleyên weke koma zimanê Ural Altay têne binavkirin pêk hatiye. Ev komên behsa wan têne kirin. Piştî serdema qeşayî heta bi Çîn, Moxolistan, Tirkistan û Fînlandiya îro belav bûne û bi qasî her du komên pêşîn nebe jî di dîroka gerdûnî de hem di warê şoreşa neolotîk hem jî di warê şoreşa bajêr de kêrhatîbûna wan girîng e. Li Qafqasan, Emerîka û hin komên din ên îzolebûyî bi awayekî marjînal be jî çi di warê zimanê sembolan çi jî di warê şoreşa bajêr û cotkariyê de rola wan heye û di vî warî de agahiyên antropolojîk, etnîk û çavdêriyên dîrokî hene. Bi tevayî xebatên zanistî yên jeolojîk, arkolojîk, antropolojîk, etnîsîte û zimên piştrast bûye ku şoreşa gund cotkariyê bi awayekî bingehîn li sîstema qûntarê çiyayên Toros Zagrosan ku di dîrokê de weke hîlala bereket jî tê binavkirin li ser avahiya jeobiyolojîk û girêdayî cureyan pêşketiye. Ev qonaxa şoreşê di dîroka gerdûnî ya mirovatiyê de bingeh e. Ez neçar im careke din destnîşan bikim ku mebesta min ji şoreşê ew e, cewherê wê û çawa pêk hatiye. Girîngiya vê şoreşê piralî ye. Yekemîn civak ji qonaxa civaka klan a demdirêj derbasî qonaxa sîstema kabîleyan a heterojin bûye. Sîstemên qebîleyan ên xwe dispêrin zimanê koka wan hevpar, nîvkoçer û nîvbicîbûyî ne, di nava xwe de tiştên weke diyariyan pev diguherin, perestgehên wan ên hevpar hene û bûne xwediyê mekanên lê miriyên xwe veşêrin, şêweyekî civakî yê demdirêj in. Erdkolanên arkeolojîk ên li Girê Navikê yê li nêzî Urfayê ye, ji bo ronîkirina dîroka mirovatiyê weke supernovayê tê qebûlkirin. Di erdkolanên li Girê Navikê de kevirên tîk ên perestgehê yên 10,000 salan berî zayînê hatine avakirin, nîşan didin ku sîstemên qebîleyan ên berî şoreşa cotkariyê weke têne zanîn ewqasî paşwayîn nînin, berevacî avahiyên civakî yên têra xwe pêşketî ne û ev yek jî weke keşfeke girîng a dîrokî derdikeve pêşberî me. Ev kevirên tîk ên perestgehê yên hatine verotin û bi awayekî xelekwarî li kêleka hev hatine danîn, nîşan didin ku li girê navikê jiyaneke xurt a fikir û hisan pêk hatiye. Divê mirov bi girîngî destnîşan bike ku jeobiyolojiya Urfayê ji bo pêşketina sîstema van qebîleyan rewşeke îdeal pêşkêş dike. Li ser vê sîstema qebîleyê û çanda wê, divê xebatên dîrokî û analîz 100% bêne kirin û ev xebat çiqasî bêne kirin, bêguman wê dîroka gerdûnî hê baştir zelal bibe. Duyemîn, pêkhatina gundan heta niha bi şoreşa cotkariyê ve girêdayî hatibû nirxandin. Bi perestgeha Urfa, Girê Navikê piştrast bûye ku mirovan ji sîstema qebîleyên nîvkoçer gav avêtine avabûna gundan û ev rastiyeke din a civakî ya girîng e. Berê min derketina bajêr û dewletê bi perestgehên rahibên Sumeran ve girêdabû. Bi heman awayî divê ez bi girîngî diyar bikim ku rêveberiyên komin û gundan ango demokrasiya destpêkê ya resen û orjîn jî li dora sîstemên hevpar ên perestgeha van qebîleyan pêk hatiye. Her perestgah hevpar a bi cîhbûyî dibe hîmê danûstandina destpêkê û şoreşa fikir û hisa hevpar. Hingê xusûsa sêyemîn a mirov dikare bîne ziman jî ew e, şêweyê bazirganiyê ye destpêkê û orjîn bi danûstandina diyariyan di hevdîtinên li perestgehên hevpar de pêşketiye. Ya çaremîn di çavkaniya derketina dîn û huner de jî perestina li perestgehên hevpar heye. Ev her du kategorî di destpêkê de bi hev re ne û hêmanê bingehîn ên çanda manewî ne. Li girê navikê wêneyên perestgeh yên gelekî nêzî nivîsê bûne, asta pêşketina fikr û hisan piştrast dikin. Hunerekî welê heye, mîna ku ji mêj ve xeber didin ku wê nivîsên Sumer û Misriyan bên. Mirov hê jî dikare xisûs û şîroveyên bi heman awayî pêş de bibe û bike. Xisûseke din a girîng ku divê mirov destnîşan bike ew e, ev çand ji ber xisleta xwe ya nîvkoçeriyê xwediyê karaktereke gelekî nerm û zû belavbûnê ye. Ev çand di dîrokê de di navbera salên 15,000 û 10,000 berî zayînê de di serî de Rojhilata Navîn di asta gerdûnî de belav bûye. Bi vî awayî destnîşankirina vê xisûsê wê vegotinên dîrokî têra xwe rohnî bike. Li gorî qenaeta min a şexsî, vê çandê tevahiya Asya, Efrîka, Ewropa, Emerîka û heta Awustralyayê ji aliyê çandî ve fetih kiriye. B. Şoreşa cotkariyê xwe spartiye sîstema qebîleyên nîvbicîbûyî û pêşketiye. Dîroknas û jiyan bi xwe xwedî hukmekî hevpar in ku ev yek xwedî maneyeke şoreşî ye. Mirov qada berfireh a jeobiyolojîk a Urfayê weke herêma bi bereket a Hîlala Bereket qada navendî ya şoreşa cotkariyê ya herî demdirêj bigire dest, ev yekê vegotina dîrokî ya herî nêzî rastiyê be. Çi girtina nebatan ji bo cotkariyê, çi jî ji bo kedîkirina mîh, bizin û dewaran qadên behsa wan têne kirin xwedî derfet in û ji aliyê cûrbicûriyê jî nêzî îdealê ne. Awayên erd, bereketa erd, şertên ba hewayê, flora û fauna nebat û heywanan li gorî dema xwe herî îdeal e. Mîna xwedî şert û mercên avdaniyeke xwezayî be. Her wiha erdên avdaniyê yên berfireh li ser Dîcle û Firat û şaxên wan her hebûn. Lêkolînên li qadê her roja derbas dibin rola herêmê di vî warî de derdixin holê. Ev dem yek ji qonaxên bingehîn ê dîroka gerdûnî ye û di derbarê wê de jî mirov dikare xisûsên bi heman rengî diyar bike. Yekemîn, di pêkhatina perestgeh û gundan de ji aliyê çawayetî û çendayetiyê ve pêşketin hene. Çandên Bismil, Kortik Tepe, Çemê Halan, Erxenî Çemê Kotber û Swêrek Newala Çorî hêza belavbûn û bicihbûnê ya çanda Urfa girên Navikê nîşan din. Di dema 10,000 7,000 berî zayînê de ku weke qonaxa bêkûz û dîzik tê hesibandin di tevahiya xisûsên diyarkirî de pêşketin hene. Divê mirov diyar bike ku vê demê di serî de cografya Rojhilata Navîn di karektera belavbûnê ya gerdûnî de rê li pêşketinê vekiriye. Duyemîn xisûsa girîng ew e ku piştî salên heft hezarî berî zayînê qonaxeke di ser neolotîka bi kûzik û dîzik re pêş dikeve û pêşketineke welê civaka mirovî tîne ber bajarbûyînê. Tevahiya erdkolanên arkeolojîk vê rastiyê piştrast dikin. Mirov dikare bibêje li heman qada navendî Nexasim ji salên pênc hezarî berî zayînê û pê ve belavbûneke çandî ya bi lez di serî de li Misir, li Mezopotamya jêr Sumer, li nava sînorên îro yên Hindistan, Pakistanê, Pencav û heta bi Amû Derya Tirkistan û geliyên Sîrî deryayê li qadeke berfireh a jeobiyolojîk rê li ber pêşketineke gihîştiye ber proto-bajarbûnê vekiriye. Li gorî demê bi awayekî sîstema navend-hawîrdorê cara pêşiye bi şêweyekî were dîtin sîstemeke global pêk tîne. Eger mirov destnîşan bike ku ev çand ji Çînê heta Ewropayê ango di navbera du okyanûsan de bi roleke sereke rabûye û belavbûneke nifşê duyemîn di dema 4000, 2000 berî zayînê de zêdetir bûye, ev ji aliyê dîroka gerdûnî ve gelekî girîng e. Globalbûn fenomenek e ku bi tenê di roja me ya îro de nîne. Belkî jî globalbûna herî demdirêj, ne serdest ne mitênkar û herî girîng di van deman de pêk hatiye. Xisûsa divê ji dîroka gerdûnî were fêmkirin ev e. Hem madî û hem jî manewî belavbûneke global û pêkhatineke çandî ya hevpar ji bo vegotineke manedar a dîrokê bingeh e. Ya divê ji dîroka gerdûnî were fêmkirin ev e. Bi tevahî fikrên civakan û pratîzekirina wan xelekên wekhev ê obje subjeyê ne. Di serî de dîrokên neteweyan, vegotinên dîroka mîkro hemû eger di nava dîroka gerdûnî de neyên bicihkirin wê bi tenê bi qasî çîrokekê maneyek wan hebe. Ya rastî cureyekî vegotinê bi navê dîroka mîkro nîne. Pêdiviya yekdestdarên kapîtalîst bi propagandayê dîroka mîkro derxistiye holê. Ji bo mirov dîrokê fêhm bike, serwextbûna li vê xisûsê gelekî girîng e. Cinsê mirov tenê bi xwe nîne, ew dîroka tevahiya gerdûnê ye. Ya di mirov de ji nû ve pêk tê, asta yekparebûna tevahiya herikînên madde û enerjiyê ye. Li derveyî mirov çi hevgirtina enerjî, madde û parçeyê gerdûnî nîne weke hes û fikir ji nû ve di mirov de neyê cem hev û ava nebe. Yekemîn, eger em dibêjin dîroka gerdûnî, mebesta me jê ev e. Rastiya panteîzm jî hewl dide haya xwe jê hebe ev e. Wexta em dibêjin dîroka gerdûnî, vegotina din a divê bê fêmkirin, pêşketina çanda madî û manewî ya xwezaya civakî ye ku weke xwezaya duyemîn jî tê binavkirin. Mirov vê dîrokê dikare ji klanan ku bi awayekî weke hucreya koka civakê bigire û weke çemê sereke an jî çemê dayik ê civakan ê diherike binirxîne. Di vê vegotina dîrokê de têgîna çemê sereke, mezin an jî dayik girîng e. Çawa ku ji bo qalkirina dîroka gerdûnê ya ne mirov e, hewce bi tevahiya koma madde enerjiyê nîne, bi tenê hewcedarî bi qalkirin û fêmkirina gavên derbasbûna mekanîzmeyan û xelekên sereke heye ji bo dîroka civakê ya weke xwezeya duyemîn jî tê binavkirin, vegotineke bi heman rengî hewce ye. Bêguman mabest ji dîroka civakê sosyolojî ye. Vegotinên cihê yên dîrok û sosyolojiyê jî hewcedariyeke hegemonya îdeolojîk a yekdestdariya kapîtalîst e ku timî yekparebûna maneyê parçe dike. Di vê rewşê de li gorî her du maneyan jî dîroka gerdûnî yekpare ye. Bêguman ev nayê wê maneyê ku di vê vegotinê de cihê ferd, diyarde û bûyeran nîne. Bîlekis, ferd, diyarde û bûyer kengî di nava vegotina gerdûnî de rol bigirin wê manedar bin. Dîroka mîkro bi dîroka makro bi tenê di nava têkiliyeke diyalektîkî de dikare cihê xwe bibîne. Dîroka mîkro bi serê xwe tê wê maneyê ku vegotinên wêje û sosyolojiyê bê felsefe bin û di dawiya dawî de bi awayekî herî çor wê ev bibin gotinên tewş ên pozîtîvîst. Li Hîlala bi bereket di dema 6000 4000 î berî zayînê de ji bo derbasbûna şaristaniyê hêmanên hewce yên madî û manewî yên sereke hemû pêk hatibûn, li ser vê tesbîtê jî dîroknasên girîng xwedî qenaeteke hevpar in. Têra xwe çavdêrî, lêkolînên arkeolojîk û etnîk hene ku vê qenaetê piştrast dikin. Di serî de di warê xwenixumandin, xwedîkirin û deverên starê de amûrên çanda madî bûn îndustrî û gihîştin asta hilberînê. Ji bo demên xela û felaketên cuda karîbûne berhem û mayeyê civakî komî ser hev bikin. Hîmê bazirganiyê hatiye danîn. Ji çanda diyarîdayînê wêdetir êdî ji bo pêdiviyan berhem têne serbiserkirin. Gelek hêmanên çanda manewî jî hatine bidestxistin. Di rewşên resen ên pêşî yên dîn, xuda, huner, zanist û teknîkê de pêşketinên mezin hene. Ji madenê derbasî teknîkê bûne. Tekelik tê bikaranîn. Ji veguherîna enerjiyê sûd tê wergirtin. Bêguman ji texmînan wêdetir zêde keşif hene. Ji vê jî girîngtir di jiyanê de jin sereke û di jiyanê de nakokî bi hawîrdorê re nînin. Wexta ku mirov bi roja me ya îro re dide ber hev du, ev xisûs bi tenê jî ji bo ravekirina serdestiya civaka wê demê têrê dike. Şaristaniya me ya îro gelekî zordestiyê li jin û hawîrdorê dike, ji lewra mirov tu carî nikare civakeke welê serketî û pêşketî bihesibîne. Eger mirovê behsa tenduristî û serdestiya civakê bike, divê krîterên me yên bingehîn femînîst û ekolojîk bin, Û ji vî alî ve civakên roja me ya îro bi rastî civakên nexweş in. C. Derbasbûna bajêr û civaka şareza ya xwe dispêre wê bi nirxên çanda madî û manewî yên hîlala bi bereket ên bi rê û resma civaka hezar salan ketibûn ser hev bi pêşdebirina kalîteya wan pêk hat. Hêmanên çanda heyî yên li devê çemên bi alîvyon ên Dîcle, Firat, Nîl û Pencavê kengî bi hêmanên din re sentez çêkirin, hingî bajêr Bivê nevê wê pêk bihata. Ev sentez tê wê maneyê ku berhem jî wê gelekî zêde bibe. Divê mirov vê xisûsê bizane ku di ser heman qadên bi alivyon re bi sedhezaran salan mirov hatin û çûn. Lê van mirovan bihêlin ku bi hêza xwe ya bingehîn bajaran ava bikin, di wê qabîliyetê de nebûn ku civaka kilan jî li ser piyan bigirin. Li van qadan ji bo gavavêtina şaristaniya bajêr diviyabû têkiliya wan a diyalektîkî bi civaka newolotîk a pêşketî re hebûya, ev şertê pêştir e. Li Çînê jî wê li ser hîmê heman diyalektîkê pêkhatineke bi heman rengî çêbibûya. Di mijara bajarê pêşî de dîrok li ser Urukê hemfikir e ku li qada bi alivyona Dîcle Firat xwe digihîne deryayê ava bûye. Ji ber ku dema Urukê 3500 3000 berî zayînê destpêka şaristaniyê îfade dike ji bo dîroka gerdûnî girîng e. Destanên li ser navê qiralê pêşî yê qehreman Gilgamêş û xwedawenda bajêr Înanayê hatine gotin çanda Urukê nîşan didin û mirov yekser dikare ji bo van destanan bibêje vegotinên xulase yên dema xwe ne. Van destanên resen ku bi awayekî nivîskî gihîştine heta roja me ya îro, mirovatiya beriya xwe bi fikir, bawerî û xwestekên wan nîşan dane û di derbarê paşerojê de hesretên xwe yên bêmiriniyê weke bîranînekê bi me didin hiskirin. Dîroka gerdûnî ev e. Di destana Înana de behsa 104 pîvan, teknîk û saziyên civakî yên bi afirîneriya keda jinê ya hezarên salan hatiye hilberandin tê kirin. Xwedayên dibin mêr ên xasûk û bihêz ji bo van berhemên jinê jê bistînin serî li her dek û dolabê din û destan behsa van zordarî û hîleyan dike. Di destanê de qala serhatiya Gilgamêş jî tê kirin ka çawa cara pêşî jiyana qiraltiyê bandor lê kiriye lê wexta dîtiye wê alîkarê vê jiyana wî Enkîdo bimre û ev jiyanê ji dest biçe. Gelekî xemgîn bûye û pey wî gîhayî ketiye ku mirovan dike nemir. Koletiya jinê ya her ku çû zexm bû û rewşa Qiral Xwedê ya bi gavavêtinên desthilatdariyê veguherî nexweşiyê, nakokiya diyalektîkî ya pêşî û mezin a şaristaniyê ye. Çavkaniya nakokiya Kole Efendî jî bingeha wê ev nakokî ye. Di roja me ya îro de karker, bêkar û heta bi koleyên ji her kokê ku têne xizankirin ev çîrok wê reh û rîşên xwe hê bêhtir berde û dewam bike. Diyarkirina momentên sereke û binavkirina qonaxa şaristaniyê ya dîroka gerdûnî gelekî girîng e. Bajar di destpêkê de pêdiviyên bazirganiyê yên warên li derveyî bajêr baş bi kar tînin û ji bo bersiva vê bi hilberîneke bi bereket bide li ser pêşnûbe û teknîkê tê avakirin û ji lewra jî bajar di destpêkê de bi roleke neyînî ranabin. Berava jî bajar bi qadên li derveyî xwe re bi awayekî lihevkirî û di nava hevkariyê de pêşketina civakî bilez dike. Lê belê li ser mayeyê civakî yê zêde dikeve ser hev û rê lê tê vekirin, şer û têkoşîn tê meşandin. Ev jî dihêle ku qonaxa çinîbûnê ya xwe dispêre bajêr û dewletbûnê her biçe ji bo tevahiya sîstemên qebîleyan, kedkarên bajaran, gundiyan û mirovên li derveyî bajaran dimînin bi tehlûke be. Bi gotina Hegel civak bi giştî bi têkilî û nakokiya Kole Efendî re rû bi rû tê hiştin. Qonaxa şaristaniyê ya dîroka gerdûnî wê timî bi şerên ji vê nakokiyê peyda dibin û bi van şeran re bi şêweyên dewletên ava dibin dewlemend e. Di vê çarçoveyê de dîrok selexaneya mirovî ye. Di civakên şaristaniyê de hiyararşî misêwa rê li ber dewlet û desthilatdariyê vedike, divê mirov vê rewşê rast analîz bike, ji ber ku ev yek ji bo vegotineke rast a dîrokê xisûseke din e ku gelekî girîng e. Pêvajoya civaka desthilatdar ji aliyê çawayetiya xwe ve ji civakên berê gelekî cihê ye. Saziya efendiyan an jî desthilatdarî di tevahiya dîroka şaristaniyê de xwedî karektereke welê ye ku timî mezin dibe, pêş de diçe û xwe berfireh dike. Fena nexweşiya kansêrê ye. Belav û zêde nebe nikare li ser piyan bimîne. Saziya desthilatdariyê weke nexweşiya yekdestdarên kapîtalîst e, divê misêwa karê bike û bide ser hevdu. Di cewherê xwe de her du jî bi mayeyê zêdebûyî yê civakê dijîn. Diyardeya çînayetiyê bi mayeyê civakî dikare bimeşe. Ev maye çiqasî qut yan jî kêm bibe, ew qasî jî krîza civaka dewletdar bivê nevê wê pêk bê. Encam, şerê xwe timî hildiberîne û dewleta nû li desthilatdariyê digerin û dixwazin bibin parçeyekî wê. Sazî û elîtên desthilatdariyê mîna nêçîrvanên li pey nêçîrê ne. Divê mirov dewletan jî weke şêweyê vê meseleyê yê rewakirî binav bike û bide naskirin. Bêguman di rewakirina dewletan de pêdiviyên giştî yên rêveberiyê yên civakan bi temamî weke maskeyekê têne bikaranîn. Rêveberên dewletan hemûyan di tevahiya dîrokê de bi îhtimameke mezin hewl dane xwe bi vê maskeyê bidin naskirin. Mirov dikare hin rêveberiyên civakî weke pêdiviyekê rewa bibîne, mînak weke ewlekarî, avdaniya mezin, hewldanên endustriyê û karûbarên dadgeriyê. Lê rêveberiyên dewlet û desthilatdariyê Van karên civakî her di dereceya duyemîn de digirin dest û di çarçoveya rewakirina xwe de bi kar tînin. Civakên desthilatdar civakên serwer ên zilam in. Di derbarê rêveberan de weke pirtûkên pîroz jî gelek caran tînin ziman di civakê de têkiliya şivan kerî xwedî hukm e. Ev têkilî wexta ber bi roja me ya îro tê, bi awayekî welê dimeşe ku kedkar û hawîrdor ber bi pîrekbûnê ve diçin. Ev yek bi karektera desthilatdariyê ya mêr pêk tê. Di civaka neolotîk de rêveberî piranî bi giraniya jinê radibûn û bi armanca hilberandin, ewlekarî û zêdekirina nifşê mirov tevdigeriyan. Lê di civakên şaristaniyê de armanca rêveberiyên desthilatdariyê li hundir û derve mêtinkarî û şer in. Ji lewra jî di rêza pêşî de girîngiyê bi teknolojiya desthilatdarî û şer didin. Her wiha hawîrdorê timî weke qadeke mitingeh a divê bê fetihkirin dibînin. Di çanda desthilatdariyê ya Rojhilata Navîn de mirov dikare van rewşên mucered dikare desthilatdariyê berçav bi awayekî herî dewlemend û cihêreng bibîne, ne tenê dîtin ji bo meseleyê norm û pîvan in. Divê mirov sîstema şaristaniyê bi tevahî û navendî bigire dest û nêzîk bibe, ev ji bo rastfêmkirina wê şert e. Di nava demên dirêj de valatiyên parçebûyî û qutbûn nabin. Ji lewra bi wêja desthilatdarî. Valatiyê qebûl nake ji vî alî ve rast e. De, Şaristaniya navendî piştî dîroka gerdûnî pêk tîne û çavkaniya wê ya sereke Mezopotamya ye ku bê navber 5000 sal e diherike û tê. Ji lewra gelekî girîng e ku mirov ji aliyê metodolojiya bingehîn ve şaristaniya navendî weke hîmê bingehînê dîrokê bibîne û lê bikole. Di vê mijarê de ji rêbazên nêzîkatiya çînî ya ekonomîsta teng bigirin heta bi rêbazên hiqûq nêzîkatiyên di mîhwera dewleta netewe de û nêzîkatiyên xwe dispêrin sîstema hilberînê di wê rewşê de nînin ku dîrokê yekpare bigirin dest. Nexasim rêbazên dîrokê yên mîkro-pozîtîvîst ku her diçin belav dibin mîna ku bi temamî bi rola tevkujiya maneyê radibin. Eger mirov rabe dîrokê di serî de bi hêmanên ferd, bûyer, xanedan, netewe, dewlet, çîn û ekonomiyê analîz bike, ango bi hêmanên tekane bi awayekî reduksiyonîst rave û qal bike, ev wê bê wê maneyê ku rastî bi parçekirinê tê qetilkirin. Ev vegotinên mîtîk ên di bin hegemonya îdeolojîk a yekdestdarên kapîtalîst de têne kirin, bi giranî bi rola propagandayê radibin. Bê guman vegotina beşan pêwîst e û girîng e. Lê eger di nava herikîna dîroka gerdûnî de bi awakî yekpare cih negrin wê ji bo tevahiya serwextbûna li rastiyê bi kêr neyên. Di roja me ya îro de vegotina dîrokê mijareke gelekî bi pirsgirêk e. Ji vegotineke rast re hêz û hewdaneke mezin divê. Ez hem behsa hewdana fikrî û hem jî behsa hêza çalakiyê dikim. Heta mirov serwext nebe ku xisleteke desthilatdariyê ya weke sermayeya timî li pê karê heye, mirov nikare civakên şaristaniyê ji hev derxe û analîz bike. Ya rastî mirov heta desthilatdariyê weke sermayeya herî xas a rêxistinkirî nefikire, wê bi temamî wê fêm neke. Rast nîne ku mirov sermayeyê bi temamî ekonomîk weke marksîst û lîberalan û bi temamî jî polîtîk weke alîgirên dewleta netewe bifikire. Yek bê ya din nabe, yek a din çêdike. Ango mirovan weke cêwiyên bêyî hev nabin bike têgîn, wê encamên hê nêzî rastiyê derxe holê. Mirov dikare sîstema şaristaniya navendî di çarçoveya van binavkirin û nasandinan de weke sîstemeke civakî û dîrokî ya bêhtirî 5000 salan dewamkirî binirxîne. Em dikarin weke sê versiyonên sereke û gelek komên jêr şematîze bikin. Yekemîn, derketina resen a Sumerîk e. Mînaka Urukê xwe zêde kiriye, vê yekê hiştiye ku bajarên mezin weke Gidîş û Lodan pir bibin. Qada navendî Mezopotamyaya jêr e. Hêza hegemon dewleta Sîte ya Urukê ye. Bi qasî 500 salan dewam kiriye, her cihê giştiyê lê nîv kolonî û dewrûber çêkirine. Em dikarin bibêjin tevahiya Hîlala bi bereket weke navend û dewrûber bi rêxistin kiriye. Di encama pêxîrtengî û buhrana konjekturel a sîstemê de salên sê hezarî berî zayînê hêza hegemonîk ketiye destê sîteya Ûrê. Serdema Ûrê ji ber buhranên cûr bi cûr qetqetî ve jî hezar salî dewam kir. Em dema 3000-2000 berî zayînê dikarin weke serdema Ûrê binirxînin. Bi tevahî rola navend û dewrûberê ya Urukê girtiye ser xwe, zêdetir berfireh kiriye û bajarên xwe pir kirine. Bajarbûn li navend û dewrûberê gelekî di ser dema Urukê re pêş ketiye. Em dibînin bi dehan bajar têne avakirin. Di nava civakê de hem ji jor ber bi jêr ve hem jî ji jêr bi awayekî berfireh rêxistinî zêde bûye. Nivîs pêş ketiye, perwerde û zanist bi sazî bûye. Nîpûr mîna bajarê zanîngehan e. Li welatê li rojhilatê cîranê wê yê nêz li herêma Elamê bajarê Sûsê, li rojavayê wê Heleb û Ebla, li bakurê wê Marî û Kazaz û li peravên Firatê gelek koloniyên bi heman rengî hatine avakirin. Mirov dikare bajarbûna li geliyên Misir, Nîl û Pêncavê weke komên jêr ên dewrûberên dûr binirxîne. Geliyên Nîl û Pêncavê ji bajarên xweser zêdetir dişibin mîna koloniyan. Şaristaniya Misrê di sêgoşeya qesr, qebr û perestgehên Fîrewn de dişibe komineke mekanîka koleyan. Nekarîbûye xwe bigihîne bajarvaniya xweser û reqabetvan a şaristaniya Sumerê. Gundekî mezin ê kolektîvbûyî bi bîra mirov dixîne. Ji ber vê xisleta wê jê re sosyalîzma Fîrewnan tê gotin. Cihûwarên Mohenjodaro û Harappa yên li Pêncavê zêdetir koloniyekê tînin bîra mirovî. Heye ku koloniyên Sumeran bin. Piştre şaristaniya Çînê ya di salên 1500 î berî zayînê de li devê Çemê Zer pêk hat fena duyemîn mînaka Misrê be. Em bajarvaniya li bakurê Mezopotamyayê bi rengekî cihêtir dibînin. Komên li vê qadê bi hêza ji salên sê hezarî berî zayînê ve derbasî bajarvaniyê dibin, li dijî kolonîzasyonên Ûr û Ûrûkê xwe diparêzin û xuya ye ku di nava demeke kin de van hêzên kolonîzasyonê di nava xwe de dihelînin. Li herêmê sîstemeke xurt a qabîleyan, avahiya gund û cotkariyê heye û ev dihêle ku karibe hêzên kolonîzasyonê di nava xwe de bihelînin. Dişibe Ewropaya li hemberî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Ji komeke jêr an jî dewrûberê zêdetir rewşayê bêhtir nêzî rola navendeke duyemîn e. Sîstemên hegemonîk ên Ûrûk û Ûrê di nava xwe de bi reqabetên bajaran, ji derve jî bi şerên êrîş û parastinê yên ezbetên aryenîk ên li bakur rojhilat û amorîtên bi koka xwe semîtîk, di dawiya salên du hezarî berî zayînê de hêza xwe neman. Hêzên nû yên hegemonîk Babîl û Asûr in. Babîl salên 2950 1600 berî zayînê di dema xwe ya pêşî de bi awayekî gelekî bi heybet derketiye ser dika dîrokê. Hemûrabûyê navdar nîşandeya vê serdemê ye. Dema duyemîn bi ezbetên bakur û rojhilat re bi awayekî hevpar derbas bû û salên 1600 1300 berî zayînê ne. Di encama koalîsyona bi Medan re hegemonya Asûran hilweşandin û piştî vê jî dema dawî ye, ango ev dem salên 600, 540 berî zayînê ye. Nebûqednezar ê ku cara pêşî cihû mişext kirin nîşaneya vê demê ye. Babîl di tevahiya demên xwe de navenda hegemonyayê ye. Hegemonya kapîtalîst a London û New Yorkê tîne hişê mirovan. Navenda pîşesazî, bazirganî, dîn, huner û zanistê ye. Lewma bi nav û deng e. Gotina 72 milet ji Babîlan maye. Ti qebîle û ezbet nemaye ku wê ew nekişandibe cem xwe. Ji bo Yewnaniyên demê Parîs û London e. Fîlozofên wê yên pêşî di ekola Babîlê re derbas bûne. Bi kurtî di dema xwe de bajarê hegemonîk ê dinyayê ye. Hegemonya Asûrê jî mirov dikare li sê deman dabeş bike. Salên 2000 1600 berî zayînê dema koloniyên bazirganiyê yên bi ser Babîlê ve, salên 1300 1000 berî zayînê bi temamî dema hegemonîk e. Dema dawî jî salên 900 600 berî zayînê ye. Ji Zagrosan heta bi Derya Spî, ji Anatoliya Navîn heta bi Misir û Ummanê li cografyayeke berfireh karîbûye bibe hêzeke hegemonîk. Di pîşesazî û bazirganiyê de rê li pêşketinê vekiriye. Malê memûl firotiye û madeyên xam veguhestine metrepolên xwe. Gelek xisletên kapîtalîzmê weke muhasebe, wezn, pîvan, kredî, pere û wekî wan pêş de birine. Di dema dawî de her çend ûrwartûyên navenda wan wan weke hevrikekî cidî derketin pêşberî Asûrê jî heman serketin bi dest nexistin. Ya rastî gelekî girîng e ku Ûrartû weke hêza bi tenê karîbûye li dijî Asûran li ser piyan bimîne. Asûriyan di tevahiya demên xwe yên hegemon de koloniyên bi hêz pêk anîne. Koka têgînên kar, karxaneyê ji Karûmê ango Acentê tê. Li rojhilat Med û Pers, li rojava Misr, Îsraîl, Fenîkî û heta bi nava Anatolyayê karîbûn gelek bektî û mîregiyan bikin kolonî û wan bikin bin destê xwe. Hêzên Hûrrî û Hîtît yên bi ser qebîleyên Aryen çawa ku di dema Ûrûk, Ûr û Babîlan de li dijî hegemonyayê di berxwedanê de bi ser ketin, ev yek li dijî hegemonya Asûrê jî dubare kirin. Em dizanin ku qiralê Hîtîtê Mûrşilî yê yekemîn tevî hevgirê xwe yên Hûrrî di sala 1596 an berî zayînê de Babîl jî di navê de navenda hegemonîk bi tevayî hilweşand. Şaxê Hûrriyan, Mîtaniyan di dema 1500 î 1250 berî zayînê de ji Kerkûkê heta bi Derya Spî li herêmeke berfireh hêzeke mîna împaratoriyê pêk anî. Med û Ûrartûyên ji heman kokê ne jî di dawiya berxwedanên salên dirêj de sala 612 berî zayînê kirin ku Asûr bi awayekî stratejîk têk biçe. Lê mirov têkçûna Asûrê bi tenê bi şerên derve ve girê bide nêzîkatiyeke kêm e. Sedema bingehîn ew e ku di şer de êdî kar û destketî nîne. Çawa ku wexta kara sermayê kêm dibe rê li pêxgirtengî û krîzê vedike, ji bo şeran jî qanûn e ku wexta kar û destketiyên wan kêm dibin bi krîz û têkçûnan bi encam dibin. Piştî Asûran li Rojhilata Navîn hêza nû ya hegemon Împaratoriya Pers a xwe dispêre hevgirtina Pers û Medan e. Împaratorên Pers ên bi rola hegemonya dinyayê rabûne. Di dema 550 330 berî zayînê de di avakirina sîstema herî berfireh a global de bi ser ketin. Qada wan a desthilatdariyê ji peravên Egeyê digihîje Pêncavê. Ji wan hat ku ji bilî Çînê tevahiya qadên dinyayê yên ku li gorî wê demê şaristanî ne di bin hegemonya heman hêzê de bikin yek. Di vê serketinê de weke çanda manewî para Zerdeştiyê diyarker e. Sîstem bi serhildanên dewamî yên hêzên hê kevintir hêzên şaristaniya Misrê û hêzên di pêvajoya şaristaniyeke nû de hêzên şaristaniya Îon ve hat hilhilandin û peritandin. Babîl a mîrateya Mezopotamya kevn dewam kir jî tim û tim îsyan kir. Ezbetên Skîtan ên li bakur mîna gerîlayên demê bi şerê êrîş û parastinê herî zêde sîstem êşandin û peritandin. Makedonya bi bandora çanda Grek bi lez pêş de diçe û li serê wê qiralekî nû û gelekî ciwan Skender heye. Ev qiralê ciwan şagirtê Arîsto ye ku serdestiya wî ya îdeolojîk û taktîk dawî li hegemonya Persan tîne. Bi vî awayî şaristaniya nû ya Grek bi serketî xwe dide qebûlkirin. E. Hêza nû ya hegemonîk dikeve destê şaristaniya Helen a serdestiya xwe daye qebûlkirin û hêzên temsîla wê dikin yên Grek-Romen. Ev cara pêşî ye ku hêz bi awayekî cidî dest diguhere û ji rojhilat derbasî rojava dibe. Şaristaniya Greko-Romen a xwe dispêre çanda bajêr a Îonê a li peravên Egeyê di dîroka gerdûnî de rê li duyemîn pêla mezin a bajarbûnê vekir. Çavkaniya hêza vê şaristaniya bajêr, çanda ketiye ser hev a madî û manewî ya Misir, Babîl, Hîtît, Girît û Med û Persan e ku belkî bi sedsalan hatiye girtin û qebûlkirin. Hema bêje zanyarên sereke yên Îonê nînin ku li qesrên Misir, Babîl û Persan negeriyabin û zêde zêde li çanda wan çav negerandibin û lêkolîn nekiribin. Bêguman ji gelek aliyan ve feydeya Greko-Romenan jî li şaristaniyê bûye. Ya girîng ew e ku şaristanî bi awayekî zincîrwarî bandorê li hev dikin. Di bingehê wê de jî bidestxistina mayeya civakî heye. Şerên desthilatdariyê û saziyên wê Timî weke mîraseke rêûresmê yek dewrî ya din dike. Kî desthilatdariyê herî zêde bike, ew xwe herî zêde serketî dihesibîne. Ev jî bi mezinkirina berhemê zêde û bidestxistina wî ve têkildar e. Şaristaniya Ewropayê di sedsalên nehemîn û sêzdemîn de çawa ku çanda madî û manewî ji şaristaniya rojhilat veguhest, bi heman rengî şaristaniya Greko-Romen jî di salên 1600 î berî zayînê de pêşî bi mînaka Mîken Helas a li nîvgirava Yewnan û paşê di salên hezarî berî zayînê de jî bi Etruskan li nîvgirava Îtalyayê çanda madî û manewî ji şaristaniya rojhilat veguhest. Veguhestina çanda neolotîk jî ji demên 7000, 4000 berî zayînê misêwa dewam kiriye. Ji dîroka gerdûnî veguhestina çandê yekalî nabe, timî bi awayekî hewcedariya beramberî hevdu pêk hatiye û tê. Di demên şaristaniyan de belavbûna xwe dispêre tehekumê ji texmînan wêdetir bi sînor e. Dîrok jî her tişt nîne. Em nikarin propagandaya dîrokên fermî weke dîrok qebûl bikin. Belavbûna şaristaniyên bi koka xwe desthilatdar perçeyekî bi sînor ê dîroka gerdûnî pêk tînin. Di binî de jî rola bingehîn a dîroka civakî ye ku ji gelan û qebîleyan pêk tê. Gelekî zehmet e ku mirov navê dîroka desthilatdar li dîrokê bike. Eger mirov dîrokê di çarçoveya civakî de bişopîne, ev yek wê cewherê dîroka gerdûnî bide me. Ez divê careke din destnîşan bikim ku ev pirsgirêk hê jî bi tevahiya giraniya xwe têne guftûgokirin. Bajarvaniya li her du keviyên Derya Egeyê û tevgera çand û şaristaniyê ya xwe dispêre wê ji aliyê dîroka gerdûnî ve sentez û momenteke nû îfade dike. Di pêkhatina şaristaniya Ewropaya Rojava de mirov dikare vê sentez û momentê weke gavavêtin û derketineke orjînal binirxîne. Ji bo nêrîna ji hemû aliyan ve li dinyayê weke destpêkekê tê pejirandin. Şaristaniya Navendî ya Ewropayê di vê mijarê de tevî hemû îdayên felsefîk û zanistî para bêhtir nêzîkatiyeke mîtolojîk nîşan dide û dema vê dike dîroka gerdûnî gelekî berevajî dike. Ji vegotinên heta niha gelekî baş tê fêhmkirin ku çanda li peravên Egeyê pêşketî heta bi dema xwe ji tevahiya çandên bi koka xwe Rojhilata Navînî bi veguhestina sedsalan û heta hezarsalan dewamkirî wergirtiye û sentezeke gelekî girîng a vê veguhestinê ye. Hewce nake ku mirov dûr biçe. Bi tenê senteza ji salên şesedî berî zayînê ji têkiliyên Pers-Helen pêkhatî heta bi hilweşîna Romaya Rojava dewamkirî ango em li encama têkiliyên heta salên pênsedî piştî zayînê dewamkirî şahidiyê dikin û ev yek rastiyê piştrast dike. Mirov bi tenê çavekî li Panteona Xwedeyan a li Çiyayê Nemrûdê yê li Semsûrê bigerîne têrê dike ku mirov li vê rastiyê serwext bibe. Tevgera bajarbûnê ya girekan sentezeke serketî û qonaxeke li jor e. Atmosfera çandî ya rê li ber vekir, hişt ku îdeolojiyên dînî yên bi giranî koka wan mîtolojîk in ji hev derxîne û bi vê re kir ku felsefe û zanist bibin xwedîgotin. Ji bo vê yekê gelekî bi kêrhatî bû. Ji bo ku hîmê vê felsefe û zanistê deyne, rola vê kêrhatîbûnê diyarker e. Ji lewra dîroka gerdûnî bi awayekî cidî bi lez kiriye. Rê li pêşiya zanista biyolojî, kîmya û fizîkê hatiye vekirin, bingeha felsefa civakî û dîrokî jî bêhtir bûye xwediyê pîvanên zanistî. Di hunerê de jî nexasim di mîmariya bajêr, heykeltiraşî, şano û vegotina destanan de mînakên bi heybet derketine holê. Bê guman li pişt serketinên mezin ên Skender ev serdestiya çandî heye. Dîsa ya hegemonya eskerî û siyasî ya Romayê derxist holê jî ev serdestiya çandî bû. Roma çi di qonaxa komarê û çi jî di qonaxa împaratoriyê de veguhestina çanda girek ji bo qada eskerî û siyasî îfade dike. Roma li derdora hezar salî xwediyê serhatiyeke hegemonîk e. Bi vê jî hem niyetên Atînayê rast derketine hem jî bi cî hatine. Ji lewra mirov nikare weke sentezeke din an jî weke orjîn bihesibîne. Bê guman ji aliyê çendayetiyê ve gelekî mezin bûye, ji aliyê çawayetiyê ve jî hewl dayî xwe bigîne mukemeliyetê. Di warê hiqûq, mîmarî û retorîkê de mînakên vê hatine nîşandan. Hegemonya Romayê gerdûnîbûn û dîroka gerdûnî têra xwe tengav kiriye. Ji vî alî ve alîkarî û kêrhatina wê girîng e. Lê divê neyê ji bîrkirin ku bi giranî di qada çandî ya Rojhilata Navîn de bi vê rolê rabûye. Mînaka Romaya Rojhilat vê rastiyê pir eşkere îfade dike. Hew daye xwe bigihîne şaristaniya Ewropayê, hew daye bibe Rojava. Di vê hewdana xwe de li dijî Gotan yanî qebîleyên Germenîk, Ji bo seferên eskerî ji çêkirina hin rêyan, kelheyan û bircên parastinê wêdetir neçûye. Di gerdûnîbûna wê de 100% aliyên rojhilatî serwer in. Demeke dirêj Dîcle û Firat sînorê wê yên rojhilat bûn. Ji mînakên girekê zêdetir bûye rojhilatî. Hem di qada madî de û hem jî di qada manewî de bi vî awayî bû, di warê çendayetî û çawatiyê de jî sentezeke bi vî awayî îfade dike. Bê guman di pêkhatina şaristaniya Ewropayê de qonaxeke dîrokî û pêş ezmûnek e. Di dema hegemonya Romayê de li şûna Persan ango xanedanên Hexamenîş, çanda Rojhilat, xanedanên Part û Sasaniyan ên şûna wan girtî hew dane temsîl bikin. Wexta ez dibêjim temsîl, ez îşaret bi rehên eskerî û siyasî yên çanda desthilatdariyê dikim. Di vê temsîlê de çawa ku piştî Skender li pişta hegemonya Greko-Roman cîhana çanda Helen hebû, li pişt desthilatdariyên hegemonîk ên bi giranî Pers-Med bûn jî çanda Zerdeşt a li qûntara çiyayê Zagrosan li dora agirê Magan ên vêketî pêk hat, rola xwe ya diyarker heye. Di navbera du hêzên hegemonîk de li derdora hezar salî şerên serdestiyê yên eskerî û siyasî dewam kirine û pê re di navbera her du çandan de bi heman awayî şerekî îdeolojîk dewam kiriye. Di senteza çanda Rojava de rola van pevçûn û şeran diyarker e. Pêwîst e ez vê xisûsê bi girîngî destnîşan bikim ku çanda civakî ya xwe dispêre qûntara çiyayên Toro Zagrosê di ti demê de bi temamî resenî û orjînaliya xwe winda nekiriye. Radestî hegemonyayên siyasî û eskerî yên ji nava wê derketî û heta rahibên dînî nebûye. Weke civaka dîrokî her hebûna xwe dewam kiriye. Tevahiya dîrokê ji çar aliyan ve êrîşên dagirkeriyê bi ser de hatine û tevî vê yekê karîbûye hebûna xwe ya civakî dewam bike. Di vê yekê de rola sîstema qebîleyan a kokên wê kûr in, ji salên 15 hezarî berî zayînê heta roja me ya îro û ekonomiya xwedîkirina heywên diyarker in. Di vê çandê de ji mirov wer tê du alem hebin. Yekemîn cîhana civakî ya gel û qebîleyên di kûrahiya dîrok û axê de veşartîne, duyemîn cîhana dewlet, pevçûn û şerên hegemonya desthilatdariyê ya bê hejmar hêzên dagirker, mêtinkar, mêtinger û îmhakeran e. Ya ez dixwazim qal û behsê bikim ew e ku ji aliyê dîroka gerdûnî ve pêşketina diyalektîkê ya heta roja me ya îro dewam dike, xeta sor a di navbera her du cîhana de ye. Çanda herêmê qet nebe di warê kirdarbûnê de hîç dewr û berî qebûl nekiriye, nexwestiye vê bîne bîra xwe jî û her çiqasî di warê xwesteka navendîbûnê de çîrokên wê yên trajîk û komîk hebin jî timî di navendmayînê de israr kiriye. Wexta ku mirov ji vî awirê gerdûnî ve li dîroka me ya mîkro binêre, dikare bi hezaran mînakên hem rûmetê, hem rezîliyê, hem êşê, hem coşê, hem komediyê, hem trajediyê bibîne û em ê di fêmkirina vê de zehmetiyê nekişînin. Em ê li xwezaya xwe ya civakî zêdetir serwext bibin û ji bo paşvexistina neyîniyan em ê zêdetir ber bi çalakî û îradeya wê ve bibezin. F. Pêngava gerdûnî ya dawî ya şaristaniya navendî ya Rojhilata Navîn di sentez û momenta şaristaniya îslamî de pêk hatiye. Di bin navê îslamê de berevajî yeqîn û texmînan îdeolojiyeke dîn a rafînebûyî nîne, senteza tevahiya varyasyonên îdeolojîk ên heta wê demê ye. Îslam orjînalîteyek nîne, di herikîna çanda gerdûnî ya Rojhilata Navîn de û di şaristaniya wê de demeke kêliyek e. Di heman demê de sentezeke îdeolojîk a gelekî tevlîhev e. Bêşansî di vir de ye. Ewropaya Rojava senteza xrîstiyantiyê ji nû ve analîz kir û bi vê yekê di zanist û felsefeyê de rê li ber pêngaveke dîrokî gerdûnî vekir, lê analîzên felsefeya zanistî bi sentezên îslamê dest pê kirin, hînê negihiştin encamê, hatin tepisandin û ev jî bû yek ji sedemên girîng ku şaristaniya navendî ya Rojhilata Navîn dest biguhere û bikeve destê Ewropayê. Şaristaniya Îslamê di destpêkê de tevî hemû naverok û temayên xwe yên rizgarîxwaz di demeke pir kin de veguherî şaristaniyeke hegemonîk. Di demên dawî de xwelihevrakişandina Bîzans-Sasaniyan a gelekî dejenerebûyî û ya kar tê de nîne, gelên herêmê û komikên civakî têra xwe hilhilandin. Ya rastî li dijî vê pevçûna asêbûyî û çareserneker, Îslamiyetê xwe weke gaveke dijber û çareseriyê pêşkêş kiriye. Çawa ku ji navê wê jî tê fêmkirin, ev peyam selam e, ango dînê aştiyê ye. Koka têgîna Îslamê ji selamê tê. Lê çawa ku dibêjin ê hatî xweziya mirov bi yê çûyî tîne, bi xanedaniya Emewî şerên şaristaniyê yên li Rojhilata Navîn hînê zêdetir bûne. Bîzans û Sasanî gelek caran hatine têkbirin, dor li Konstantînopolîsê hatiye girtin, bajarên Sasaniyan bi tevayî hatine girtin. Lê li sînorên Çînê sala 1750 hatine rawestandin. Ji Hindistanê heta bi nîvgirava Îberê û dewrûbera Efrîkayê bi cih bûne. Piştî ku ezbetên Tirkan misilman bûn, li nîvê dinyayê yê bakur, ji Ewropaya Navîn heta bi tevahiya başûrê Sîbîrya û Asya Navîn belav bûye. Di qadên desthilatdarî dewlet şaristaniyê de gelekî berfireh bûye. Di dema xanedaniya Ebasî de salên 750 1250 gihîştine asta herî jor a hegemonyayê. Navê têgîna împaratoriya cîhanê gelekî tê hildan. Çanda Grek, Hind û heta ya Çînê bi lez têne tercûmekirin û telîfkirin, bi vê dixwazin Îslamê di warê çandî de serdest bikin. Kapîtalîzma bazirganiyê xwe gihandiye qonaxa herî pêşketî ya dîrokê. Ya rastî, bixwaze dikare Ewropaya ku wê paşê di warê hegemonîk de wê têk bibe, bixe bin destên xwe û heta hêza wê heye ku wê dagir bike. Ji ber ku kar tê de nîne, qîma xwe bi fetheke bi sînor a Ewropayê tîne. Berevacî yeqînan dagirnekirina Ewropayê bi sedema berxwedana wê nîne, çawa ku di dagirkeriyên Romayê de hat dîtin, bi sedema bêbereketbûnê dagirkeriyên wan nîvco man. Dîsa dagirkeriyên Hûn û Cengizxan ji ber heman sedeman nîvco hatine hiştin. Şensê Ewropaya heta sedsala pazdemîn ew e hê nebûye qadeke bi bereket û bi kar ku hêzên mezin yên bi koka xwe ji Rojhilata Navînî dilê xwe bibijînîne. Wexta ku Ewropa hatiye wê astê jî ji sedsala nozdemîn û pê ve jê hatiye bi pêngaveke dijber hegemonya xwe pêk bîne û mayînde bike. Dema weke şaristanî hilweşîna hegemonîka Îslamê tê analîzkirin, ji derve êrîş û dagirkeriyên xanedaniya Cengizxan a Moxol û li hundir jî pevçûnên mezheban weke sersebeb têne nîşandan. Ev vegotin û ravekirineke kêm e. Çawa ku tê gotin. Sedema bingehîn ew e ku nekarîbûye ronesansa çandî pêk bîne. Haya serdema Ebasiyan ji vê rastiyê heye. Baş dizanin ku wê bi tenê bi peyama aştî û rizgariya Îslamê û kêrhatina wê ya dînî nikaribin împaratoriyê li ser piyan bigirin. Bi rastî di dema 800 û 1200 î de hewldanên nêzî Ronesansa Îslamî gelekî hatine nîşandan. Di zanist û felsefeyê de gavên cidî hatine avêtin. Di warê bijîşkî, biyolojî, matematîk, fizîk, kîmya, dîrok û zanistên civakî de li pêşiya Ewropayê ne. Di warê felsefeyê yê zanîn, tesewuf, mentiq, îlahiyat û edaletê de gavên gelekî cidî têne avêtin. Lê di encamê de bi giraniya dogmatîzma dînî re ev xebat kor kirine û heta lanet li wan anîne û bêkêr kirine. Ewropa jî berevajî li aliyekî hewl dide yekser xwe bigihîne çavkaniyên Greko-Romen, li aliyê din jê hatiye ku tevahiya çavkaniyên li welatên Îslamê bi gewde bûne û dikare sûdê ji wan bigire, di vê demê de veguhezîne. Ronesansa li Rojhilata Navîn înqita bûye li Ewropayê gav davêje. Sedsalên çardemîn û pazdemîn li Ewropayê sedsalên Ronesansê ne. Şensê Ewropayê ew e ku tevî dogmatîzma xirîstiyantiyê karîbûye Ronesansa xwe dewam bike û li tevahiya Ewropayê belav bike. Di sedsala şazdemîn, hevdemîn û hejdemîn de bi şoreşên reformasyon, felsefî û zanistî pêvajo rohnî kiriye û jê hat bi awayekî serketî pêş de bibe. Di encamê de wexta em tên serê sedsala nozdemîn, serketina şoreşa çandî 100% e. Di warê destguhertina hegemonyayê de serketina şoreşa çandî bi roleke diyarker rabûye. Ango ji ber vê yekê şaristaniya îslamî hegemonya xwe ji dest dide û hegemonya dikeve destê Ewropayê. Di mijara destguhertina hegemonyayê de sedemeke din a divê di rêza duyemîn de bê qebûlkirin ew e ku kapîtalîzma bazirgan bi şêweyekî bi heman rengî serketî veguhestin Ewropayê. Di serî de Venedîk, Cenova û Floransa bajarên Îtalyayê ji sedsala yazdemîn û pê ve bi seferên xaçperestan pêngava mezin a bazirganiyê ya ketin navê bi tenê bi armanca kar û qezencê nebû. Her wiha karîbûn bi tevahî pêşketinên kapîtalîst yên bi hezarên salan li cîhana Rojhilata Navîn çêbûbûn tevî karê weke çandekê veguhezin. Tevî mal tevahiya teknîk û usûlên vî malî hildiberînin jî vediguhezin. Divê mirov teknîkên weke kaxiz, barût, çapxane, top û her wekî din yên ji şaristaniya Çînê hatine girtin jî li ser veguhestinan bihesibîne. Nexasim di rêza sêyemîn de mirov veguhestinên eskerî û siyasî yên bi rêya Moxol dikare bibîne. Ewropayê xwe ber teknîkên dewlet û desthilatdariyê û fikra li pişt wan ava nekiriye, para bêhtir jê re mîras maye. Lê ji sedsala şazdemîn ve karîbûye alîkarî û kêrhatina xwe li vê çandê zêde bike. Divê mirov di rêza çaremîn de veguhestinên huner û wêjeyê bi cih bike. Di van veguhestinan de dewletên bajêrên Îtalyayê û dewleta Îslamê ya Endulusê bi rola sereke rabûne. Di dawiyê de mirov dikare xirîstiyantiyê jî weke amûrekî veguhestina moral û manewiyatên bingehîn binirxîne. Piştî hilweşîna Romayê, xirîstiyantiyê Ewropa ji aliyê moralê ve rakir ser piyan. Ji vê jî girîngtir, pêngava nû ya bajarvaniyê piranî li dora perestgehên xirîstiyaniyê pêş ket. Tevgerên nû yên bajarbûnê yên ji sedsala yazdemîn ve li peravên Îtalya û Ewropa Rojava bi lez bûn, ji aliyê gerdûnî ve piştî pêngava Sumer û Îyonê pêngava sêyemîn a sereke ye. Ev pêngavên dîrokî yên hem çanda li pişt wan û hem jî şêweyê avabûna wan cihê, Aliyê wan ên wekhev jî gelek in. Bêguman gelek komên wan ên jêr jî hene. Çîroka şaristaniya 5000 salî di heman demê de çîroka pêşketina varyasyonên bajêr e. Bajar weke qayîşên hem madî û hem manewî yên çandê di dîrokê de bi roleke domdar û mayînde rabûne. Qonaxa bajarbûnê ye Ewropayê hê jî dewam dike û nayê zanîn ku wê çawa bi encam bibe. Ji ber ku pêxîrtengiyên dijwar û bi awayekî kansêrwarî mezinbûna bajêran dibe mijara guftûgoyên mezin û lêgerînên nû yên çareseriyê. Xirîstiyantî bi van aliyên xwe di warê veguhestina hêmanên çanda madî û manewî de bi rola pêşengtiyê ya stratejîk û taktîk rabûye. Wexta mirov kokên xirîstiyantiyê yên ji Rojhilata Navîn li ber çavan bigire, mirovê baştir fêm bike ku Ewropayê ji sedsala şazdemîn ve derbasî şaristaniyeke nû bûye, çawa derketiye holê. Şaristaniya Ewropayê ya ji şaristaniya Greko-Roman nîvcomayî li ser van veguhestinên nû xwe nû kiriye, xwe gihandiye sentezeke çandî ya bihêz û bi veguherînên radîkal ên di şêwazê hilberîn danehevê de karîbû bi awayekî serketî hegemonya xwe ava bike. Di avakirina hegemonyayê de dewletên bajêr ên Îtalyayê, tevgerên jinûvefetihkirinê yên qraliyetên Spanyayê û ceribandinên împaratoriyê, bilindbûna Ingilistan û Hollandayê, hevrikiya Fransa û Elmanyayê bi vê re talî dimînin. Divê mirov bi girîngî destnîşan bike ku di vê bilindbûna hegemonîk de hêmanên madî û manewî yên çanda cihûtiyê di warê rolgirtina stratejîk de herî kêm bi qasî xirîstiyantiyê bi tesîr bûne. Ji cîhana îslamê di veguhestina tevahiya hêmanên çandî de rola pêşengî ya cihûyan 100% e. Di hînkirina Ewropayê ya pere û bazirganiyê de ew timî bi rola sereke rabûne. Di her tevgera fikir, zanist û felsefeyê de cihûyan şopên mayînde hiştine. Weke encam mirov dikare bibêje, dîroka gerdûnî ya Hegel bi dewleta bajêr da destpêkirin û xwest bi dewleta neteweya Napolyon bi dawî bike, gelekî eşkere ye ku hîç wekî ew vedibêje nîne. Felsefeya lîberal a bi Hegel re di nava dijberiyê de jî bi jihevketina Yekîtiya Sovyetê re kehaneteke bi heman rengî ya dawiya dîrokê kiribû. Li vir dawî heye, lê ev dawiya dîroka gerdûnî nîne. Dawiya dîroka şaristaniya navendî, desthilatdarî û şêwegirtinên dewletên wê ne. Dewleta netewe heta bi çaviya herî mahrem a civakê ve çiziriye, di heman demê de bi vî awayî pirsgirêkbûyîna desthilatdarî û dewletê bi dawî kiriye. Ango heke felsefeya Hegel bi vî awayî li ser piyên wê bê danîn, hingî mirov wê karibe zêdetir jê hîn bibe û ew ê kêrhatî be. Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê di dawiya salên du hezarî de wexta ku di pêngava li Rojhilata Navîn de serê Saddam Huseyîn birî, min timîn ji xwe pirsî gelo haya wê jê heye ku bi vî awî dawîanîna li dewleta netewe îlan dike. Bersiv ew çend girîng nîne, rastî bi xwe girîng e. Min şibandineke wisa jî kiribû. Ji bo avakirina dewleta netewe di şoreşa Fransayê de serjêkirina Louisê şazdemîn çiqasî girîng be, serjêkirina Saddam jî herî kêm di dawîanîna li dewleta netewe ya Rojhilata Navîn de ew çend girîng e. Yên dizanin hûr û kûr û rast li dîroka gerdûnî binêrin, ji niha ve dikarin gelek îşaretên dawîlêhatinê bibînin ku xelekên dewletên netewe yên ji Efxanistanê dest pê dikin û heta bi Fasê dirêj dibin, çawa diqurifin û dişkên. Lê belê bi dawîbûna fenomenên şaristanî, dewlet, desthilatdarî yên bi şêwazê Hegel, dawîlêhatina dîroka gerdûnî nîne, maneya wê ji paradîgmayeke din destpêkirineke nû ye. Dîroka civakî ya li herî binî ya dîroka gerdûnî ye, lê timî mîna damara sereke misêwa hildavêje, piştî navberên dirêj ji nû ve serê xwe derdixe rûyê erdê û xwe amade dike ku bi rola xwe ya dîrokî rabe. Di têzên şaristaniya demokratîk de li ser avakirina dewletan û hilweşandina wan zêde îdia peyda nabin. Şaristaniya demokratîk bi şaristaniya dewletdar û hiyerarşîk re timî hewl dide xetên taktîk û stratejîk ên di navbera xwe de zelal bike. Ev her du şaristanî di dîroka gerdûnî de her hebûn, niha jî hene. Wezîfeya me jî ew e em şaristaniya xwe ya demokratîk, tevahiya bernameyên siyasî û îdeolojîk, amûr û prensîbên taktîk û stratejîk pêş de bin, belê ne weke ku Karl Marx û Hegelparêziya çepgir kir, em ê bi tevahî felsefeya wî rexne bikin, jê bibihirin û em ê felsefeya şaristaniya xwe ya demokratîk pêk bînin.